Ukrayna Kurdistan Rêber Ocalan daim bijî berdewam dikin. Lê ev tecrîda Kurdistan Rêber Mirovahiyê Rêber Ocalan û teran tê meşandin tecrîdeka dergahê hukûkê navnetewî ye. Lê heta niha tecrîda û salgiran dergahê mirovahiyê di nava dîrokê de hatiye dîtin. Bi millet û parêzerên re hev dîtin mafê însanên yên herî lawa ye. Lê dewleta Tirkiye faşîst û hevkarên wê ev mafekî herî lawa jî bê ku hukûkê navnetewî jî nas dike.